Dema xweş bibînerên hêja îro 14 cotmeh 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane, em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja Libnan ya ku dixwaze ji krîza aborî û siyasî xelas bibe careke din bûye navenda şer. Li paytext Beyrûdê şereke dijwar di navbera alîgirên Tevgera Emel û Hizbullahê de rûda. Di encamê de çar kes hatin kuştin û 20 kes jî birîndar bûn. Careke din tankên Libnanê li nava kolanên bajar bûn. Îro derbarê doza lêpirsînên teqîna bendera li paytexta Lubnan Beyrûtê de, komekê xwest meşekê li dar bixe. Xwepêşandêran xwestin dadmend Tariq El Bîtar ji peywir were derxistin. Hinek jî piştgiriya xwe didênê û dixwazin karê xwe dewam bike. Li herêma Teyûnê dema ku hejmareke mezin a alîgirên Tevgera Emel û Hizbela berê xwe didan Koşka Edaletê da ku li dijî Tariq El Bîtar xwepêşandanê bikin, dengê guleyan li herêmê bilind bû. Di bûyerê de herî kêm çar kesan jiyana xwe ji dest dan û 20 kes jî birîndar bûn. Bûyera ku tê de roket û çekên lûleyên dirêj hatin bikaranîn, li Beyrûtê bû sedema alozî û tirseke mezin. Hin endamên alîgirên Hizbullah û Tevgera Emel li derdorê Teyûnê çek rakirine û xwe ji bo rewşên awarte amade kirine. Piştî ku di gulereşandinê de birîndar çêbûn, artêş û erebeyên ambolansê berê xwe dan cihê bûyerê. Her wiha hêzên ewlekariya giştî ji bo aramkirina herêmê belav bûne. Belê her em bi Libnanê dewam bikin, Dadgeha Temyîzê ya Libnanê daxwaza ji kargirtina dozger Tariq El Bîtka ku têkildarî teqîna tebaxa 2020 li bendera Beyrûtê lêkolîn dikir de biryara xwe ya dawiyê da. Dadgehê daxwaza ji kargirtina El Bîtkarî careke din red kir. Li gorî nûçeyên ajansa fermî ya Libnanê NNI, Dadgeha Temyîzê li ser serlêdana ku 12 cotmeyê hatî kirin biryara betalkirina Bîttar ku teqîna benderê lêkolîn kirî da. Di nûçeyê de hate ragandin ku daxwaza betalkirina Bîttar ji aliyê Dadgeha Temyîzê ve cara duyemîn hatiye redkirin. Hate gotin hêzên dadgehê nîne ku dadger Bîttar ê lêpirsîna teqîna çarê tebaxa 2020 li bendera Beyrûtê pêk hatî ji erk bigire. Di teqîna li bendera Beyrûtê rûdayî de bêtirê 200 kesan jiyana xwe ji dest dabûn û 6000 kes jî birîndar bûbûn. Her wiha 300,000 kes jî ji cihê xwe koçber bûn. Parlamenterên Şiî yên Tevgera Emel daxwaza ji erkgirtina Bîtar kiribûn. Ji ber vê yekê di navbera alîgirên Bîtar û komên Şiî de li welat alozî zêde bûye. Herî dawiyê jî ev alozî îro li kolanên paytextê bi derketina şerekî re xwe da der. Belê duhê varî li Norwêcê êrişeke bi tîr û kevanan pêk hat. Di encamê de pênc kes hatin kuştin û. Du jî birîndar bûn. Rêveberiya polîsan eşkere kir ku êrîşkarê 37 salî ji Danîmarkê ye û beriya demekê bûye Misilman. Li bajarê Kongesbergiyê dikeve başûr û rojavayê paytext Osloyê kesek bi tîr û kavanê êrîşî derdorê kir. Li gorî çapemeniya herêmî êrîşkar pêşî kesên li nava marketê kirin hedef û paşê berê tîrên xwe da mirovên li derve. Di êrîşê de pênc kes hatin kuştin û du jî birîndar bûn. Polîsan ragihandin ku gumana wan heye êrîş terorîstî be. Rêveberiya polîsan eşkere kir ku kesê êrîş pêk aniye welatiyekî Danîmarkî yê 37 salî ye. Li gorî daxuyaniyê kesê êrîşkar beriya demek bûye Musulman û ji ber meyla wî ya bi ser tundiyê ve hatiye hişyarkirin. A climate crisis, a health crisis and an economic crisis. All of them call for a coordinated response. Serokwezîra Norwecê Erna Solberg bûyer weke êrîşeke hovane bi nav kir. Piştî êrîşê li bajêr hejmareke zêde ya polîsan hate bicihkirin. Her wiha li ser asta welat banik li hêzên polîsan hate kirin da ku xwe bi çek bikin. Li Norwecê herî dawî sala 2011 an êrîş pêk hatibû. Rastgirê tundre Andres Breivik ku weke dijminê ola Îslamê dihate naskirin 77 kes kuştin. Belê Îsraîl ji bo peywendiyên xwe yên li gel welatên Ereban baş bike, Dewletên Yekbûna Amerîkayê jî weke darê tirsandinê bi kar têne. Li paytext Washingtonê Wezîrê Karê Derve Antony Blinken bi hempişeyên xwe yên Îsraîl û Îmaratê re civiyan. Blinken ji bo dawîanîna şerê navbera Îsraîl û Filistînê careke din îşaret bi çareseriya dudewletî kir. Wezîrê Îmaratê El Nahyan jî got, Filistînî wê bibin herêma hîmê bingehîn yê geleke girîng ji bo misogerkirina aştiya li herêmê di bi armanca wezîrê Îsraîlî Lapid de jî careke din Îran hebû. Wezîrê Karê Derve yê Dewletê Yekbûyên Amerîka Antonio Blinken bi Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Yair Lapid, Wezîrê Karên Derve yê Îmarat Şêx Abdullah bin Zayid El Nehyan re li paytexta Dewletê Yekbûyê Amerîka Washingtonê civiyan. Piştî hevdîtina wezîrên karên derve, civîneke hevpar a çapemeniyê hate lidarxistin. Antonio Blinken diyar kir ku Dewletê Yekbûyî Amerîka ji bo peymanên di navbera Îsraîl û welatên Ereban de wekî Peymana Abraham tê zanîn berfireh bike dixebite û got, Ji nû ve avakirina van peywendiyan hêviya kêmkirina aloziya navbera aliyan de jî dide nîşankirin. Blinken pesnê têkiliyên navbera Îsraîl û Îmaratê da û destnîşan kir ku wê her sî welat wê li ser toleransa olî, av û enerjiyê bixebitin. Wezîrê Amerîka rêjeya çareseriya bi dawîkirina aloziya navbera Filistîn û Îsraîlê bi çareseriya di dewletî ve girê da. Antonio Blinken diyar kir ku ew plan dikin ku Konsolxaneya Amerîka ya li Qudsê ku di serdema serokê berê yê Amerîka Donald Trump de hatibû girtin, ji nû ve vekin. Blinken beriya axaftina xwe biqedîne, careke din Tehran xiste hedefa xwe û wiha got, Divê Îran bizane dema ji bo peymana nuklerî diqede. Ger ev rêbaz encam negire, wê yên din bi kar bînin. Wezîrê Îsraîlî Yair Lapid teqezî li ser pabendbûna xwe bi mafê hemû mirovan di nav de Filistînî kir ku jiyaneke xweş bijîn û got, Îsraîl di nava çar mehên dawiyê de balyozxaneyên xwe li Îmarat, Faz û Behrên vekir. Her wiha şerê bi Misir û Urdunê re vediguherîne aştiyê. Yair Lapid hişyarî da ku Îran gefeke nuklerî ya her diçe mezin dibe û diyar kir ku ew ê nehêlin Tehran bibe gefeke nuklerî. Lapid anî ziman ku li dijî Îranê, Di her kêliyê de dibe ku têkevin tevgerê. Wezîrê Îmaratê El Nehyan jî got, Filistînî wê bibin hêmana herî giring ji bo misogerkirina aştiya li herêmê. Bê cîranan em nikarin qala aştiya li herêmê bikin. El Nehyan her wiha diyar kir ku ew ê di demeke nêz de serdana Îsraîlê bike. Look at new venues. Serokdewletê Rûsyê Vladimir Putin diyar kir ku dibe terorîstên li Efxanistanê hewl bidin ku rewşa li welatên cîran xirab bikin ji ber vê welatên hevpeymana dewletên serbixwe û welatên cîran di nav de pêşniyar kir ku endamên îstixbaratê yên van welatan rewşa li sinorê Efxanistanê bişopînin û operasyonên hevbeş jî organîze bikin. Vladimir Putin beşdarî civîna serokên saziyên îstixbaratî û ewlekariyê a civaka dewletên serbixwe ya hevdemîn ku li Moskowayê biriya onlayn hate lidarxistin bû. Putin di nirxandinên xwe yên li ser Efxanistanê de îşaret bi metirsiya li herêmê kir û wiha got, Bûyerên li Efxanistanê dikare bi giranî bandorê li Asya Navîn, Qafqasya Başûr û herêmên din bike. Serokê Rûsyayê destnîşan kir ku Rewşa li Efxanistanê ne hêsan e û ev tişt anî ziman. Putin diyar kiriye ku çeteyên DAIŞ'ê yên li Sûriye û Iraqê tecrûbe girtine niha li nava xaka Efxanistanê jî kom bûne. Aramkirina rewşa li herêma civaka dewletên serbixwe pêkan e. Ji ber vê, şopandina sinorên Efxanistan û li dijî çekdaran amadebûn girîng e. Ger pêwîst bike, pêwîst e operasyonên hevbeş werin lidarxistin û bi hêzên ewlekariyê re xebatek jî were meşandin. Di şerê li Yemenê de Hûsî herêmên nû kontrol dikin, piştî bi mehan êrişên Hûsiyan yên li ser herêma Mayrebê karîn çend herêmên kontrol bike herê dawî Hûsiyan sê gundên bajarokê El Cûbe yê nêzî navenda Meyrebê kontrol kirin. Do di saetên nêvarî de çekdarên Hûsî êrişê xwe yên li ser sê gundên bajarokê El Cûbe zêde kirin. Di encamê de her sê gund hatin kontrolkirin. Weke qonaxa piştre jî navenda bajarokê El Cûbe ku nêzî bajarê Meyrebê ye di hedefa Hûsiyan de ye. Artêşa Yemenê û hêzên eşîreyên li herêmê ji bo parastinê ketine tevgerê. Tê gotin, di encama armanckirina Hûsiyan a benzînxaneyeke li herêmê de sivîl mirine. Herêma Meyrebê ji ber ku kelha dawiya di destê hêzên hikûmetê de ye xwedî girîngî ye. Herêm di warê sotemeniya dîzel û gaza petrolê ya li welat herî zêde tê bikaranîn de dewlemend e. Tevî agirbesta hêzên navneteweyî jî bi mehane şer li herêmê dewam dike. Piştî sala 2014an paytexta welat Sana kete destê Hûsiyan û vir ve şereke dijwar li welat dest pê kir. Li aliyeke din hêzên hikûmetê ku Erebistana Siûdî piştevaniya wan dike, li aliyê din jî Hûsiyên ku Îran piştevaniya wan dike hene. Bilê li Taywanê li bajarê Kaohsiung yê Taywanê şewateke mezin di avahiyeke 13 qatî de pêk hat. Ji ber şewatê 46 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li gorî dema herêmî saet di sê destpêka rojê de li bajarê Kaohsiung yê dikeve başûrê welat şewatek derket. Bîlançoya şewatê jî giran dibe. Li gorî daneyên ku ji aliyê tîmên agirkujiyê ve hatiye dayîn, 46 kesan jiyana xwe ji dest dane, her wiha 41 kes jî birîndar bûn. Şewat di avahiyeke 13 qatî de pêk hat. Rêveberiya welat ragihand ku têkildarî sedema derketina şewatê lêkolînên wan dewam dikin. Agirê ku avahî dorpêç kirî di saetên siharê de hate vemirandin. Avahiya ku beriya 40 salî ji bo cihê razan û ofîsên taybet hatî avakirin, êdî gihişt astekê ku nayê bikaranîn. Belê li Tirkiye polîtîkayên Serokomariya Tirkiyeyê Erdogan ya derbarê aboriyê de her roja derbas dibe civaka Tirkiyeyê hîna hejartir dike. Piştî Erdogan sê rêyadarên Banka Giştî ji er girt, lêrê Tirkiyeyê li pêşberî dolar asta herî şikestî dît. Ajansa Reutersê ragihand ku îro di saetên sibehê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi biryarekê sê rayedarên Banka Navendî ji peywirê xist û li şûna wan du kesên din jî erkdar kirin. Li gorî biryara ku di rojnameya fermî de hatiye weşandin, her du cîgirê Serokê Banka Giştî Samih Tuman û Uğur Namak Koçek her wiha endamê Meclisa Siyaseta Diravî Abdullah Yavaş jî ji kar hatine girtin. Kesên navborî beriya pênc mehan ji aliyê Erdogan ve hatibûn erkdarkirin. Li şûna wan Taha Çakmak weke cîgirê serokê bankê û Yusuf Tuna weke endamê Meclisa Siyaseta Diravê jî hate erkdarkirin. Ev biryar piştî hevdîtina Erdogan bi parêzerê Banka Giştî ya Tirkiyeyê Şahap Kavacıoğlu re a li Enqereyê re pêk hat. Di encama vê biryarê de nirxê lîreyê Tirkiye li hemberî dolar daket 9.18 lîreyan. Terör saldırısında ayrıca son günlerde Kabil'de ve diğer bazı Belê em bi Filîpînê dewam bikin. Li Filîpînê bahoza Kamposa bîlançoya qurbaniyên xwe zêde dike li welat lêhî û şemitîna erdê ya ji ber ba û baranê rûdayî bû sedema mirina 19 kesan. Bahoza Kamposa bi xwe re baraneke zêde anî. Di nava du rojên baranê têr bi qasî mehekê jî bi qasî mehekê baran bariyaye. Bahozê bandoreke herî giran li herêma Luzionê kir ku li vê herêmê xisareke ji 17 milyon euroyê li sektora çandiniyê bû. Her wiha xisar li sedan malî bûn. Li gorî rayedarên nêzî 15,000 kes neçar mane malê xwe biterikînin. Ji ber karaseta herî kêm 19 kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Tê gotin ku 14 kes jî winda ne. Her sal derdora 20 bahoz li Filîpînê radibin û bandoreke giran li milyonan mirovî dike. Li aliyeke din li Meksîkayê jî ji destpêka hefteyê ve bahoza Pamela bandora xwe daye nîşandan. Ji ber bilindbûna ava çem agahî ji çar kesan nayê girtin û gelek xanî jî hilweşiyane. Belê piştî mirina xwe bi 70 salan hate xelatkirin. Henria Lakas ya ku weke dayika tib a modern tê naskirin, ji bo tibê bo sedema vedîtinên girîng, Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê her çi qasî tişta bijîşkan bi serê jina Afro-Amerîkî anî şaş dîtibe jî, lê ew hêjayî xelata rûmetê hate dîtin. Henrietta Lacks sala 1951ê di 31 saliya xwe de ji ber kansera malzarokê jiyana xwe ji dest da. Mînakê hucreyên wê bêyî agahiya malbatê ji aliyê dektoran ve hatin wergirtin. Yekemîn hucreyên mirovan yên zindî bûn ku li derveyî bedena mirovan zêde dibûn. Hucreyê wê di derziya dijî felca zarokan, nexweşiya gen û tedawiya HIV de hatin bikaranîn. Ev yek û vedîtina mîna van bûn sedem ku Henrietta Lacks weke dayika tip a modern bê pênasekirin. Dîrektorê Giştî yê Rêxistina Tenduristiya Cîhanê Tedros Adhanom Ghebreyesus doh li bajarê Cinêfê yê Swêsrayê di merasîmeke taybet de got, Tişta bi serê Henrietta hat şaş bû. Yek ji gelek jinên nereş bû ku bedenên wan ji aliyê zanyaran ve ji bo nebaşiyê hate bikaranîn. Ji bo tedawî bibe baweriya xwe bi sîstema tenduristiyê anî. Lê belê sîstem bêyî agahî û destûra wê hin tişt jê stend. Hucreyên hêla ku ji tîpên destpêkê yê nav û paşnavê Henrietta Lacks hatiye pênasekirin, lê dijî kansera malzarokê ya ku Lacks kuşt di derziyê de hatin bikaranîn. Kurê Lacks ê 87 salî Lorenz xelat wergirt û diyar kir ku dayika wî jineke bêhempa bû ku piştî mirina xwe jî xizmeteke wê ya mezin ji cîhanê re bû. Lacks li Baltimore'yê li nexweşxaneyeke Marylandayê ku ji aliyê necadî ve hatibû cudakirin jiyana xwe ji dest da û piştre li goreke bênav hate veşartin. Belê êdî li seranserê cîhanê nifûsa Rûsan kêm dibe di nava salekê de 997,000 Rûsî kêm bûne ev kêmbûn weke kêmbûna herî zêde ya di dema aştiyane de hatiye pênasekirin. Li gorî daneyên demografê Rûsî Aleksî Rakaşa li Rûsyayê di navbera cotmeha 2020 îlona 2021 de ji rewşa asayî bêtir herî kêm 660,000 kesî jiyana xwe ji dest dan. Ev rêje beriya dema şewba Covid-19 bi 11 qatî zêde ye. Li Rûsya di rêjeya jidayîkbûnê de guhertinek çênebû. Pispor dibêjin ku nifûs ji ber vîrusê kêm bûye. Li gorî daneyên dawî nifûsa Rûsyayê 145 milyon kes e. Ev jimar li gorî sala 2000 ku wê demê Vladimir Putin bû desthilatdar kêmtir e. Tevî hewldanên hemûyan tê texmînkirin ku nifûsa welêt heta sala 2035 an bi 12 milyon kesî kêm bibe. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.